Wezîrê Derveyî Amerîkayê Mike Pompeo hate Tirkiye û li Stenbolê li gel serkeşe yanî Patrîkê Patrîkxaneya Rûmên Fener Stenbolê Bartolomos nûnerê Pîskopoziya Watîkanê ya li Stenbolê hevdîtin pêkanî. û bişûn de serdana mizgefta dîrokî ya bi navê Rustem Paşa kir û çû Georgiyayê. Pompeo hemû pirsên nediyar. Ên di vê serdana xwe de bêbersiv li paş xwe hiştin. Lê nîqaşên di vê derbarê de jî bi hemû gûrheya xwe berdewam dikin. Li gorî rojnameger Hilmî Hacaloglu sedema serdana Patrîkxaneya Pompeo li dijî vekirina Ayasofyayê peyameke. Lêl eniya Tirkiye nexwestina hevdîtinê ya asta fermî de bi serdema nû ya rêveberiya Amerîkayê vegirî daye ku Tirkiye dixwaze pêwendiya xwe ya digel komarparêzan li paş bihêle û peyamên erinî bide rêveberiya nû ya Amerîkayê. Türkiye ile Amerika arasında ilişkiler hakikaten tarihsel diplerinden birini yaşıyor. Ji hatina Stenbolê ya Pompeo em dikarin gelek peyaman derxin. Lê ya rastî ew e ku divê em bizanibin peywendiyên di nava Tirkiye û Amerîkayê de di dîrokê de di asta herî xirab û rajêr de ne. Ev yek xwe bi vê serdanê jî dide der. Ev tê çiwateyê. Ji S-400 bigirin heta bi mijara Sûrî, deryaya Naverast û di meha Tîrmehê de jî vebûna mizgefta Ayasofyayê li alî Amerîkayê rê li ber nerazîbûnên mezin vekir bû. Di vê serdanê de hevdîtina digel Patrîkê Ortodoks û helwesta Pompeo jî nîşaneya nerazîbûn û nîgeraniyên Amerîkayê ne. Görüşmek istemedik şeklinde ama Li gorî medya Tirkiye jî rayedarên Tirk nexwestin vê hevdîtinê pêk bînin. Li gel Pompeo Pispor jî dibêjin dema li wêneyê mezin tên hêrtin tê dîtin ku Amerîka duwarê hevdîtinan de zêde nev israr bûye. Ev serdan dide der ku peywendiya xirab û ya têkçû ya navbêna du welatên hevkar de wek nîşaneya derbên giran dinirxînin ya nava têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê de. Şu an tam karşımızda. Piştî serdana mizgefta Rustem Paşa esnafên deverê jî ji Kurdistan 24 re axivîn û diyar kirin ew bi serdana Pompeo gelekî kêfxweş bûne. Camiyi ziyaret etti. Senden çıktı sonra. Pompeo hat serdana mizgefta me kir û çû. Bi qasî min ew dît mirovekî baş xuya dike. Mizgefta me nû hat resûrekirin. Qismet îro bû. Bi hatina Pompeo wê mizgefta me jî vebe û em ê karibin biçin mizgefta xwe. Biz burada camimize gitmek isterdik ama Rustem Paşa büyür biliyorsunuz. Ev mizgeft ya Rustem Paşa'ya û dîrokî ye. Pompeo ji bo vekirina mizgeftê hat. Ji ber ku ev demek dirêj e, ev mizgeft girtî bû. Ji bo min serdana wî biryareke baş bû. Cami özellikle gelmedi, açılışına geldi cami. Li aliyê din di serdana Fransayê de Mike Pompeo di hevdîtina digel Macron de bang li welatên Ewropayê kiribû ku ew li dijî helwesta Tirkiye ya hêrîşkarane bibin yek û karvedaneke hevpar nîşan bidin û Erdogan jî duwarê helwesta wî ya tundrav de qehenî bikin. Ev daxuyêniya wî di serdana Tirkiye'de ji alî hikûmetê ve bû sedema karvedanan û hin komên nijadperest jî li pêşiya Patrîkxaneyê civiyan û bi daxuyîneke çepemeniyê Pompeo protesto kirin. Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır. ABD Türkiye düşmanlığı yaparak Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Türkiye'nin egemenliğini yok sayan bu ziyaret Türkiye'de hükümeti devirmek için demokrasi